Ben Osman çalışıyorum. İlkokul 5'te bıraktım. Küçük masal anlatacağım. Ali ile ilgili. Goroki Ali gotiçe ku jinekî nan çêdike. Jinekî nan çêdike got erê gaz dike divê xwe were nan bixwe. Got erê diçe rûdinê li ber teja nan got va çiqa nan derdixe çêdike got erê dixwe got erê têr naxwe. Got heta diqede got nan tenê soranê sekiniye got divê xwe şoptene be nanê ha jî zarokê me bixwin. Got êvarê jinik tê mêrê tê malê êvarê got mêrê divê ka nanê te çêkiriye got jinik dibêje wela xwe ev mêrkî hatiye got te were nan bixwe çawa bi hew nan çêkiriye ew ê xwariye nan nemaye. Mêrê got şa divê ew kî bûye? Wela yekî kutekî bûye tenê parkê tenê biçûk e kutikê parekî. Mêrê got te qey tu nizanî navê Elê ye Elê tê nexware wisa dike. Gorokê disa Elê got diçe ku ser devê rê nan te diçe ser devê ya erebê nan dixwe. Û potê xwe vekiriye got çiqas sofra xwe vekiriye rûniştiye nan dixwe. Got hinek wê de qamyon tê. Ku ji qamyonê dibêje hop bisekine. Û qamyon disekine got biyê nanê xwe dixe û divê dewam bike here dîsa. Gorokê dîsa got ca erê got diçe wê neqerekî kutlik çêkirine. Kutlik çêkirine got erê çi dixwe bê bê xeber diçe got diçe serê neqerê got kutlika dixwe got pî dixwe dixwe got şişmîştire got şerab di binê wî de avêtiye. Got ekî mêrî got dibêje la xwelê we wen kera we hêstira we rehmet kiriye. Mêrî çi wa çi wa rehmet kiriye dibêje te we time dibêje sax bûye. Dibêje la xwelê hêstira we rehmet kiriye. Got ya çend nêre got çend nêre ku ya elê pirî gotika xwariye goşt Sikê biye lay def maye. Sikê biye lay def maye got şîrê di binê piyê wê de avêtiye. Got ehavlê got elê heftîkî gul wê derê gotika xwe nebê li wê derê ek bûye.